Kobanê Kobanê ne Eyn el Ereb e. Em Eyn el Ereb cem xwe qebûl nakin. Em navê Kobanê qebûl dikin, Kobanê dilê me ye. Kobanê çavê me ye. Dêrikê dêrka me ye. Qamişlo qamişla me ye. Ew çi navî lê kin em qebûl nakin. Ew çi navî lê kin em qebûl nakin. Bera destê xwe bidin serê xwe û bera ti car û ti carî navê gundê me xera nekin û navê bajarê me xera nekin. Me xwîn rijandî, me ji bo çi rijandî? Me ji bo bajarê xwe û me ji bo gundê xwe rijandine. Ji bo em zehmetiyê ser wan bidin alîkî. Îro ji jor dibên li pêl mekin em pêl wan em qebûl nakin. Em ê çavê wa derxînin ew navê gundê me bajarê me xera bikin. Nayê qebûlkirin û ne em qebûl dikin. Îro di ser Kobanê siber ser Qamişlo ye. Ser Qamişlo her wê her ser Dêrikê wê her ser Dirbêsiyê. Ew navê xwe çi lê dikin îşê me ji wa tune ye. Bajarê aliyê Rojava bera destê xwe nedinê dê. Navê Eyn el Ereb cem me tune. Em ne çavê Ereban e. Em çavê Kobanî ne. Em çavê Kurdistana Kobanê ne. Îro Kobanê di dilê me dijî, di mejiyê me dijî. Bi sedan şehîd ketin li Kobanê. Dawa çil me dikin. Bajarek nema me xwîn lê nerijandiye. Wê navê me biguherin. Navê bajar nayê guhertin di mejiyê me û di dilê me de ye. Em navê bajarê xwe û gundê xwe bi ti carî qebûl nakin. Û serkeftin bi ji miletê Kobanê re wê îro derkeve, gerek ez niha li Kobanê di nav wa de bama. Gerek ez niha li Kobanê di nav wa de bama. Bijî berxwedana milet, bijî berxwedana Kobanê, bijî berxwedana Rojava giştî ez dibêjim. Serkeftin bi, serkeftin bi ji Kobanê re. Serkeftin bi, serkeftin bi ji Kobanê re. Hêzên hov û dagirker em ê derxijî.